Gelî birayê Musilman, xutba me îro li ser elametê qiyametê ê biçûk ê mezin an fitna mezin ku dawiya dinyayê çê dibe çi ye? Gelî Musilmana ev dinya îro min tê de rojê me tê de hindik ev dinya xîlaf tune ye di navbeyna tu însanê bi aqil ino ev dinya wê herê. Kes sax namîne. Ev alema îro bi teknolojiya û bi qesra û bi ereba û alem heya bi çûne ser stêra eger rast bê derew bê ev alemê xira bê. Tiştek bi serê xwe namîne. Lê heta ev alemê han xira bê, ev dunyaha fena bê, Xwedê Teala îşareta ji me re dişiyênê dibêjê wan elamatû saa, elametê qiyametê. Ji van elameta gelî misilmana elamet 90% not çêbûye. Bêjin elamatû saati suxra, elametê qiyametê ê rabûne ê biçûk. Ji wan elameta Got çêbûne hatina Pêxember eleyhisselatu wesselam. Pêxemberê dawiya dinyayê, dawiya zeman ew e. Û Xwedê Teala dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridun. Ev ayet çiqas e Xwedê Teala nazil kiriye? Dibêje qiyamet nazî qiyamet nêzîk bûye û alem ji Xwedê Teala gafil in. Ev ayet biriya 1444 sal. Ev ayet nazil bûye. Eve qiyamet çiqas maye gelî bira? Qiyamet hindik maye em nizanin. Û Xwedê Teala dibêje iqtarabet saetu ve nşeqqel qemer. Bêje qiyamet nêzîk bûye û elameta wê pêxember distê xwe li heyvê de îşaret de heyv bû diqet. Ew elametê qiyametê bûn. Ji wan elametê qiyametê gelê misilmana goçê bûne Îmam İbn Mace ji hedîsa Ebu Hureyra ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem wextê ev tiştê ha çêbûn qiyamet nêzîkî we bûye. Yatî alen nasi senewatun xeddaat. Lafza İbn Mace bê ser alemê de wê salê bi hîl û pêla werin. Salê derewa, salê dirûyê, salê mirov diqulibê. Ev sal çawa ne ya Resulallah? Xeddaat hîletê de heye hîlebazî. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem yukezzebu fîha sadiq. Ê rast dibe derewker. Ve yusaddaqu fîha kazib. Ê derewker dibe rast. Ve yuxewwenu fîha emîn. İnsanê emîn, insanê baş, insanê durust dibe xayin. Ve yuxewwen ve yu'temenu fîha xain. Ê xayin ew dibe ê baş. Ya mezin pey vêre ya. Ve yantiqu ruweybida. Bu insanê ruweybida bic ew ê peyvê. Wê bê mêr û meydan û bav egîd ew e. Û ya Resulallah menî ruweybida? Kî ev ê ruweybida? Bes bala te li gotina pêxember bê çawa xweşik wesfî wî daye. Gotiye er-reculu tafih fil amme. İnsanê pîs, qeşmer, qîmetê wî di nav alemê çêbû, bû sermiyan û bû pêşevan û da pêşiya alemê. Have insanê tafih got malê xwe xwe dibîne tafih insanê ti qîmetî ba Xwedê Teala tune, qîmetî bal me heye. Ev elamet çêbûn çênebûn, ev elamet timamîla çêbûn gelê misilmana. Ji wan elametê piçûk û çêbûne pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem yuşeku en tedaa aleykumul umemu kema tetekâtherul umemu ala qas'atiha kema tetekâtherul ekeletu ala qas'atiha. Bêjî hemen nêzîk bû ku dijminê İslamê li İslamê kom bin mîna gêrik û moriya ku liba şekir kom dibin. Îro dijminê İslamê kafirên, bêîmanên, Müslüman xwe bi xwe şerê hevdû dikin. Îro her kes şerê ummeta la ilahe illallah dike. Ev hedîs çêbû ku ya Resulallah ma qê em werê em bêqîmetin mêr nînin heta di qarşê wa de rabin. Pêxember got wallah nego win kêm in, win pir in lakin wek kefa ser rûyê avê ne. Çi qîmetê kefê ser selê heye, ser şapê çi qîmetê kefê heye, ti qîmetê wê tune ye. Li bejn û bala însanan nener, li wê qama mezin nener, bes til bala we li pey bala te li peyvê wa bê dema peyvê te zanibî çi mêr e. Te zanibî çi mêr e got peyvî. Subhanallah wek qurmê dara ti xêr di wa de tune ye. Ji elametê qiyametê ev ê li meydana peyvin. Em ê werin elameta mezin ew elametek ji elametê mezin çünkü wextê me tune ye ya fitna û musîbet ev e. Elameta yekemîn ya yekê ewil çêdibe ku Mesîhê Deccal dirabê. Ji bo xatirê Mesîhê Deccal win nas bikin, Pêxember gotiye çi pêxemberê hatiye qala Mesîhê Deccal kiriye û ez jî zê qala wî ji we re kim gote sehaba. Lefza Muslim ji Ebû Hureyre ku pêxember gotiye Mesîh wecî wî mesihandiye alo û çavî wî nake nabeyna çavî dayîna kafir. Kafir yas kirina heya we ji we hebe li vir kafir lakin ne însanekî xwedan îman bê wî nas nake. Lefza Îmamê Buxarî ji Ebû Hureyra ku pêxember gotiye çavî wî yek ji wan wek li ba tirî ku derketî we eynuhu ke'inebetin tafiye wek li ba tirî derketî çavekî wî. De însan wî nas bike. Ev însan kî ye? Gorava wî çi ye? Ev însan pêxember gotî ji Xorasanê dirabê ji aliyê Rohilat. 70,000 ji Yehûdiyê Esfehanê îro Îranê heftê Yehûdî îro li Îranê wîlayeta Esfehanê heye timam Yehûdî ne. Pêxember bêje 70,000 Yehûdî wê bigihê wî nake. Ev lefza hedîsa şerîf Gawrava çi sihrebaz e kafira heqiyê dixê batil batil dixê heqiyê lakin heta ew rabê hevalê wî rabûn. Hevalê wî deccal îro pir rabûn ji wan deccalê îro dirabin ser televîzyona bi qirêfat û bi navê îlahetçiya dirabin înkara sunneta pêxember dikin sallallahu aleyhi we sellem. Înkara Îsra û Mi'racê dikin. Înkara gelek ehkamê Qur'anê dikin. Înkara pênc mêjê ferz dikin. Ev kî ne gelê Mislimana? Ev bêjine we Deccalê bi girêfat. Ev jî timam cemaeta wî ne. Sadece rê jê re vedikin. Heta ku Deccalê çavekî rabê ser xwe. Hazira wî dikin, kar û barê wî dikin, amediya wî dikin. Îmamê Ehmed, Xwedî Teala rehma xwe lê kir di mesnedê xwe de ji Ebû Hureyre ku pêxember gotiye La tequmu s-sa'a hetta yetegafele n-nasu an ed-deccal we la yetekellemu aleyhi anhu fil menabir. Bi jê pêxember gotiye Deccal ranabê heta ku alem jê gafil bê û hew şêx û alim qala wî ser mînbera bikin. Wextê heya kesî ji Deccal nebû hew te dît ji rohilatê dunyayê rabû û hat li dunyayê bela bû. Îmamê Îbn Hibban sehîhê xwe de di lefza hedîsa Ebû Hureyra ku pêxember gotiye salla aleyhi we sellem El Mesîhu Mesîhu Dalale ne Mesîhê Îsa ibn Meryem ev Mesîhê han. Me got çavekî wî vemrandiye hin rîwayeteke dî bijê mana Mesîh yanî şerq û roava rohilan lev xist mesih kir dunya giş sîl kir li dunyayê gera. Lefza hedîsa Ibn Hibban got pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem wê 40 rojî li erdê bimînê. Deccal ê 40 rojî ku li erdê dimînê rojeke wî pêxember gotiye saleke. Subhanallah. Em li gotina pêxember em geriyan gol Alaska Alaska ji wan welatê dûr go salê roke tenê ro çê ava. Nervêc vegernet înternetê û veger Nerwêc li derek li Nerwêc heya Ewropa salê sê meha ro na salê 73 roj roj naçê ava. Rok saleke pêxember gotiye salekê li wir mînê li gorî salê me. Roka mînakê weke mehekê ye û rok wek heftakê û pêxember gotiye we saîru ey we baqî eyyamihî ke eyyamikum hada û rojê me wek rojê we ne. Karê wî esker bidê hevdu însana bigihê hevdu. Lakin musîbet wê kî bigihê da. Ewil ê bigihê wê pîrekê Facebookê û TikTokê bigihê da. Hûn delî dixwazin? Kerem ke. Îmamê Ehmed bi senedeke rast ji pêxember gotiye salla aleyhi we sellem. Wextê Deccal rabê çi pîreka bêxêr û qeşmer got karê wê sefahet û nezanî û cehalet wê bigihê Deccal tama dibê bi kîlwa zêra. Îro pîrek bi telîfonekê xortek lê bigere wî dixapînê. Ne îman maye, ne şeref maye, ne namûs maye û ne eqil maye. Bi telîfonekê bi sed qontorî jê re bişênê hate xapandin. Fema baluk bi rajê qalibek zêr bidiyê da. Pêxember gotiye wê zilam werê mala xwe. He pîrekê Facebook, ê pîrekê TikTok xwe tavêjin TikToka ev ana deccal rabê wê nîvê wan gihêye. Nîvê qîzê misilmana bigihîne eger ne pirtir bê. Weke vê înternetê de yek tiştek ser xwarinê heye xwe avêjê peyvê. Tiştek ser haya ser fesadiyê xwe avêjê wê çitekî yazkê. Sadece îşê wan fesadî wel iyadu billah. Evê deccal rabê hesanî wê yevaş yevaş gihîne de. Pêxember dibêje salla aleyhi we sellem bêje însan mêr in hene mêr ha mêr. Eger ew mêr hebin wê were malê wê jina xwe girê dê û ca xwe girê dê û xweha xwe girê dê bi şelîta ji bo nekihê Deccal û bi Xwedê nikare we derkevin jî. Şelîtê xwe, zincîrê xwe diqetîne û bigihênire. Ji ewanê Deccal ev xortê pantronê we qetiyayî û vêce siriya wan nake ha hinek li vir û xaç li vir yaz kirine xaç û xaç li vir danîne û xaç xistine vir da. Ha ev in ev in zarokê misilmana ev in ê ku tije ne îro. Ne îman heye, ne Xwedê nas dikin, ne Quranê nas dikin û ne haşa Muhammed Mustafa dihebînin aleyhissalatu vesselam. Ana Deccal rabê evê bigihîne. Lê gelî bira. Xweziya min ez û te ji vî însanê ha bin. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi we sellem piştî ku Deccal alem xapand ummet gelek ji wan gihanê tê cim yekî ji ummeta Muhammed. Xweziya ez û te yek ji wan însana bin. Deccal dibêje tu min nas dikê? Dibê na. Dibêje Xwedî Teala ma. Dibêje tu derewa dikê. Bê çawa dizanî ez derewa dikim? Pêxember sallallahu aleyhi we sellem alima ji me re gotiye sîma wî kafir e çavî derketiye Sihrebaz e û cinnet û ceheneme pê re heye. Du însana tênê her du şeytan xistine însan. Wana ke şer jê dike û sax dike bêjê tu behwer dikê ez Xwedê Teala me bê wellahî ez behwer nakim tu Xwedê Teala yî. Dema tirajê tabê jî agir di agir de naşewite. Subhanallah agirê çê giş sihr e. Lê xwezî em ji vî bin û ne ji êdî bin. Ev kê vêca Îmamê Hakim di Mustedrek ale Sehîheyn ji hedîsa Ebû Hureyra. Ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem wê Deccal were ser mezela, wê were gundekî, ban yekî bê ka were, bê tu nas dikê bê na bê ez Xwedî Teala me. Bêjî an ez bavê te û ca te ji vê mezelê derxim tu îmanê bi min bînê bê erê ewallah ez îmanê bi te bînim. Deccal dibêjî du şeytana xwe têxin sîmayê ca wî û bavî wî de. Dikevine mezela derdikevin bavî wî cayî derketin. Lawê me ev Xwedî Teala ya îmanê pê bîna. Ev însan derhal de bêjî eşhedû enneke Allah. Bêjî tu Xwedî Teala yî haşa. Ser kufrê çi wîyadû billah. Biner çima eqîde nebû. Çima îman tun nebû. Îman û eqîde îro ji me re lazim e. Sofîtî tenê ne bes e. Sofîtiya bi cehalet me navê. Dîndariya bi derewa me navê. Me îro îslamiyeta heq Quran û sunnet me divê. Me cehalet navê. Wextê însan telîfonekê were xapandin, bi xebereke ser enternetê tê xapandin. Çawa Deccal? Yek bêjî bê wela filan weliyek di xew de dîtiye gotiye nav Quranê bigere ê got mûkî ji nav Quranê bînê pêxember ew hediye şiyandiye. Ha ev, ha ev, ha ev, ha ev nemûne ye, ha ev e. Evê bi mûkî tê xapandin, mûkî di nav Quranê tê xapandin. Bêje ev keramet û mucîze ye. Çawa Deccal rebê cinnet, rabê û cinnet û cehneme pêrê ye. Û zêr pêrê, qalbê zêr alo dikê dewatê de. Wextê ehl îmanê zêr dibînin zanin ku ne zêr e, komê keviran e. Lê însanê derwêş, însanê cahil, însanê eqîde tune, îman tune ye, wan kevira dibînin zêr wel'iyazû billah. Vêce Xwedê Teala Ezze we Cel me şiyar bike ji vê fitna li pêşiya me ku nêzîk bûye. Xwedê Teala me jî biparêzê. Xwedê Teala me şaş neke. Xwedê Teala pîreka şaş neke. Xwedê Teala qîz û xorta vegerînê. Xwedê Teala me vegerînê riya îslamiyeta heq û Hezretê Muhammed Mustefa pê hatî. Ya Rabbî tu me şiyar ke tu me gafil neke ya Rabbî. Tu li me xwedî derkeve ya Rabbî hewza me ji vê fitneha bike amîn. Heya cumueke dî pirsgirêke dî ez xwe û we emanetî Xweda dikim. Amîn. Westexfirullaha lî we lekum feya fewzekum men istexfertumullaha teala.